Reşeba navûnîşanên filmekê sînemayê Kurdî ne, li dor karesata Kurdên Şingalê ku nûke di qonaxên dumahiyê de ye ji wênegirtinê û ev e bo mawê salekê ye film hatiye destpêkirin û li Duhokê û li dewrûbera û li nêzîk cihên bûyera hatiye wênegirtin û ji derhênana sînemakar Hisên Hesen e. Ev filme ne Husên Çêdiket, ev filme derhênerê vî filmî ne bi tenê ez im, belkû Pêşmergê Kurdistanê ye, Asayîşa Kurdistanê ye, xelkê Kurdistanê ye, gelê me yê Êzidî ye, ev ê li kempa. Bi rastî yanî eger ew neban ev filme belkû firêmek jî nedihate çêkirin. Ev filme ji berhemê Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî ye li Duhokê û Mihemed Ektaş prodûseriya filmî diket û ekterên serekî jî ji her çar parçên Kurdistanê ne. Hirs û îrada wan ya mezin neba ez bawer dikem nedigihişte vê qonaxê. Lewra ji sozê dideyne wa ew hat îmkan dabîtin bo qonaxê dahatî jî evî filmî bigihîne kutayiyê. Ji ber ku me baweriyeke mezin a hey ev ê dibîte balyozek bo Herêma Kurdistanê û Dîsan bo vê sitema bi ser vî miletî de hatî bi taybet birayet me yê Êzdî. Bo Êzdiyan ev filme cihê pîte pê dane ye, çunkî mijara serekî ew in digel pêşmerga û ew bi xwe jî pişikdar in di filmî de. Ji bo me destkeftekî gelekî mezin e. Derbirînê ji perîşaniya Şingalê dike. Peyameke ji bo bo dinyayê ka çi bi serê me hat. Sînema jî dergehekî dinyayê gihandina derd û daxwaziyê her miletekî ye. Filmê Reşeba digel destpêka bûyerên Şingalê hatiye wênegirtin û derbirînê ji rastiya peyda bûy û çîroka kiçek û kurekên Êzdî mijara serekî ye. Bûyer û karesatên bi serê Kurdan hatîn gelek in. Ji wana jî karesata Şingalê ku bi serê Kurdên Êzdî hatî dibîte filmeke bi navê Reşeba ku li ber el nêzîk bihête berhem înan. Nêçîrvan Hisên Rodaw, Duhok.